Şiliyê lê kere şil nebû, zîpkê lê kere kul nebû. Hena serê pîrê ye, dar kopala kalê ye. Gela welatê me li Îdirê ye. Îdir bajarekê Bakur e ku bi tebîeta xwe, bi xwezaya xwe bajarekî xweştirîn ya herêma Serhedê ye. Li vê derê Kurd dijîn, Azerî dijîn, Terekeme dijîn lê zêdetir nifûsa vê derê Kurd in. Îdir ji ber ku di nav deştekî û çalekî de ye. Li gor bajar û bajarokên Serhedê sermaya wî zêde nîne û wek taybetiyekî mîkroklîmal li Îdirê heye ku gelek fêkî û Nebatên ku li bajar û bajarokên Serhedên yê din çênabin li Îdirê çêdibe û ji van fêkiyan yekê sereke jî mişmişê wî ne. Lê ji werin em herin nav baxçeyên mişmişan. Ez niha li nav baxçekî mişmiş û xoxan im ku li Îdirê têra hemû bajarên Bakur mişmiş û xox çêdibin. Li ser rêya Nexçiwanê û li ser rêya Qersê ku dibêjin li ser rêya Qulpê Tuzlucayê hemî hemî Mirov dikare bêje ku baxçeyên yêt xox û mişmişan e. Xoxên yêt bêpûrt. Mişmişên gir, mişmişên şêrîn. Muhammed Akkuş serokê Kulûba yêt Hezkiriyên Sirûşta Îdirê ne û her wisa Çiyager e, her wisa ji tebîet û sirûşta Îdirê gelek hez dike, duçar e yanî aşiqê sirûştê ye. Ez benî min behsa mişmişên yêt Îdirê kir. Dixwazim tu hinekî ji me re bêjî çend celebên, çend curên mişmişê Îdirê heye? Em ha bêjin Îdir deşta Îdirê de pêmû bigire hemû çiqa tem bêjî lê hêşîn dibe. Yanî Eva yaliyê vê bajarê Serhadê yalê dinê gişkî tamê vira diçine dezgayanê miletê wê derê gi vê derê diçe. Qeysiya bigire, şeftalî bigire, sêv bigire, armût bigire, qereliya bigire yanî çi bêje axirê te vê derê heye. Belê. Temaşevan hêja ji ber ku erdeke volkanîk e yanî bi teqîna Çiyayê Araratê ku ereb jê re dibêjin Cebel el Haris, kurd jê re dibêjin Gilîdax. Ji ber ku teqiyaye deşta Îdirê yanî bi teqîna çiyayê Agirî çêbiye û ji xwe tiştekî û melûmatekî zanistî ye ew xweliya ku axa ku çiyayê Agirpêj û volkan ku çêkiriye heger were avdan xweliyekî gelekî xweş e. Hele hele hewayekî wek Îdirê. Wek ku min got her çend bajarekî Serhedê be jî Berf û cemed û seqem li Îdirê nîne û havîna wî jî hindek germtir e. Ji ber vê hindê avantaja wî heye ku mişmişên wiha, xoxên wiha, sêvên wiha heta pembû jî di deşta Îdirê de bi rehetî çêbe. Li navenda Îdirê bazareke mezin ku her kelûpel û xwarin û xurek û hema bêje çi ji malê re lazim e li vê derê heye ku jê re dibêjin Bazara Gorbaçov. Ji ber ku malê Ûris dihate nav vê bazarê xelkê Îdirê adetê wan bû kurdê vê derê ji vê re gotin Bazara Gorbaçov. Her çend niha kelûpelên Ûris di nav vê bazarê de nemabe jî, Lê ew dîsa jî ji vê bazarê re dibêjin Bazara Gorbaçov. Yanî navê wî ma Bazara Gorbaçov. Bazarekî mezin e. Navê te bi xêr. Navê min Yusuf e. Kekê Yusuf, te şînokekî bi xwe ve bikêra tu nezerî nebî. Na. Hûn çima hê ji vê derê re dibêjin bazara Gorbaçov? Zora berê de mesela eşyayê Rûsyayê wê hingê hatiye zemanê açilişê de lema dê Gorbaçov. Çi dihate malê Ûris vê derê? Malzemê gid hat yanî her çîj malzeme gid hatin. Erê. Lema dê Gorbaçov pazar. Me muşteriyê we kî ne? Xelkê Îdirê ne yan? Xelkê Îdirê ne. Muşteriyan şu anda tune. Şu anda yanî îş durgun e îş tune ne. Mame Yusuf tu jî esnaf î yan na? Tu esnaf î? Na, na tiştekî me wê te ev tune. Ê tu hatî nav bazarê çi? Wele ez ez hatime digerim. Tu digerî. Te tiştekî jî nekiriye. Na buhaya nikarim Pere bikerim. tune de pere tune çi bikire? Tu tu kurmancê ku derê? Ez jî kurmancê vê derê me. Tu birokî? Erê birokî me ez. Tu tehlîkeyî. Na birika birika en tacê îdirê ne. Meşguliyeta te çi? Wele boşim. Boşî. Erê wele boşim. Îşê en xweşê te ye. Boş. Boş. Bela day. Zara hevde xwar hundir da birçîna de hate mirin mala te va. Nalo. Tişta te ne jina te dêle herî malê. Wallahi zahmet e. Aha zahmet e lê nede. Ana ez ê heme malê a jinikê min bikuje yê bê tune ne. Ka tu hatî çi? Wallahi xeberê xeberê te ye. Dosta jinikê tirsî yanî. Jinik bûye tacê meriya. Jin bûne mêr yanî. Erê jin bûne mêr, mêr jî bûne jin. Wallah. Wallah sabiye. Ne wêrî tu zav dikî tu dê bera şeş ma te mal dûr dixe te hewa xwe da çû. Ez benî ji xwe dibê qirîzê li min xistiye lê jinkê jî lê xistiye wisa xuya ye. Du qirîz ev re lê xistiye. Qirîzê lê qirîz ew qirîz. Baş te çawa tu baş Rewşa te çawa ye? Baş e sağ ol. Te bi çi mijûlî? Te bi çi mijûlî? Meşguliyeta te bi çi ye? Tu çi- Ama ez hayvancılığa uğraşmıştım. Hayvancîtiyê. Kî tu çi ye? Paza dewar e, çêlek e, ga ye, conega ye. Çêleke pez e. Çêleke yek ji mîn e. Serçava. Tu hatî nav vê bazarê çi ye? Nav bazara Gorbaçov. Valla nav bajar ceyranım xerab bû hat ceyran. Te çi kiriye? Fîşeke me û fîşeke me. Fîşeke me Te çi kir? Aa. Çekir perîm tune û neçiyeke teze nesta. Bu qene ez o. Çeke baştir e ne? Bila nebe israf ya. Yani ya teze 35 milyonum çi abu 5 milyona çekir. Di şevbêrkekî xweş de bi biraderên xwe yên xelkê Îdirê, Kurdên Îdirê em bi hev re rûniştine, bi hozanvan û şair û dengbêjên navdar em bi hev re nezbenî. Çava ser ser. Apê Bekir, Êzdiyê me yê aliyê Rewanê dibêjin em bê te nemînin înşallah. Ser serê min ser çavê min. De îja ka tu çawa ye, halê te çawa ye, rewşa te çawa ye? Halê me baş e. Dibê ya şê te bû 50 wele tu hê genc î. Ya şê te bû şêstî xwedê mîla dara kesî da tu diwestî. Îca ya şê te bû heftê îca were derd bela pê heftê em ê çi bikin vê erbetê. Îca dibê ya şê te bû 80 salî çavê te jê ser nava a xalî. Tu hem dikuxuyî hem dinalî ema di meclisa de bêhevalî. Min got eva dinya çiqas zor e, însanê niha gelek kor e. Felek tê rojî dibe yekî dibe dor bi dor e. Ev ê van kalama dibêje ew dengbêj Bekirê Sor e. Yani yani temaşevan hêja û nikarin sohbetekî normal li gel Apê Bekir bikin. Ji ber ku Apê Bekir dê ya kilama bavêje ser we ya em bijî kêmasiyekî we dît ya dê ya îlla dê kilamekî bavêje ser we. Li Stenbolê hatibû mêvanê me yê programekî îja çend saetekî me wî birçî hişt. Bavo kilamekî li ser me çêkir ku me nekarî ev e deh sal e xwe jê bişûn. Apê Bekir yanî Min got, hevalê min gotine min de got em birçî ne. Ez jî teze çûme me digerîne evalî dibe nawe. Min got dilê dilan nahewîne. Metî bira min got haya heqê Xwedê nîne. Min got Metî destê me gite mesaqoqî Stenbolê digerîne, navê je hûne tîne yan birçîne. Ê Xwedê şek çeto çeto birçîbûna xwe çavê xwe min ra diqerpîne. Divê apê Bekir divê Metî pê bihesîne. Xwedê dî çokê Xwedî çokê min birçîne nagre Xwedî bê çokê birîne. Haya heqê Xwedê nîne. Barê Metî me bihesîne. Xwedê kêmasiya te nede înşallah. Sal Xwedê ser Apê Bekir bêguman şairekî dengbêjekî navdar yê Îdirê ye, birûkî yê Îdirê ye, rûmeta vê derê ye. Ji ber ku ez zêde pesnê wî didim, yek ku heqeten ez bi hunera wî, bi kesayeta wî gelekî. kêfxweş im. Tişta din jî ez hinekî jî jê ditirsim bavo yanî. Yan jî dê dê kilama bavêje ser me me li dinya alemê rezîl bike bavo. Bak em xwe pê re xweş dikin yanî. Min ji te hez kir. Ê tu zanî apê Bekir ney kilamekê di diyana Xwedê dengbêjê heftir û heft şevan e. Mîna zêrekî tu bavêjî nava komê me ji diyan e. Apê Bekir xeberdana xwe rind dizane. Ey wele tu hêrsayî bînî kilamekê baje ser we hemiyan e. Îdara we namîne tu edatê ciyan e. Ez ê jî bêjim apê Bekir û apê Bekir ew gotin û ştegaliyê te wek şîr û şekir. Em ji boy te hatin Îdira Rengîn ta ji bajarê Diyarbekir. Ê min çawa bû ez berî? Xweş bû yan na? Ser çava apê Bekir. Mal û menzelê te ava. Xwedê kêmasiya te nede. Ev xortekî jî li cem te ye. Ev e tem şagirtê te ne ez benî. Ka îja tu mîkrofonê bide Aydin em em du kelîme bi Aydin re jî xeber dibin. Ez benî apê Bekir çavkaniyek mezin e û li Îdirê re gera Serhedê re ez ha bêjim. Li meriv di gava çe cem apê Bekir û dinê û tu qewlik hîn nebî tu tişkî hîn nebî wî çaxê û karê te zor e gerî tu jî bersivayê carkî car cara bidî kî te dûr bisene lê apê Bekir Pir cuda ye. Ku apê Bekir keysêl te anî çû ji te bavê. Erê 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 erê. Erê serm li gotiye serm li gotiye. Serm li gotiye serm erê erê serm li gotiye rast e. Lê ez tiştekî meraq dikim niha li vir li vê derê jî çend biraderên me yên Îdirê tabî Îdir bajarekî me Kurdan e ku em şahnazî pê dikin em te nas bikin û ez hindekî behsa Îdirê dê ji te bikim mesela Îdir bajarekî çawa ye? Heval özellikle em ser çava re bînê. Programa we xêr be. Ez Seîd Aydin Sûsniya me. Îdir melmeketekî zaf xweş e. Pir ev e. Kurmancê me, eşîretê me, yê mîna Apê Bekir, lîderê me ne. Em wan re saygî duymiş dikin. Tabi wan sayesinde saya wan de em hene. Mezinê me ne. Tu carna wiha gotinê tirkî jî tevlê nav kurmanciya xwe yê mukemel dikî. Yanî bala min jî kişand. Muhakkak em nava nava ecem û terekema da terekema da yaşamış bine dê demez. Çawa hafiza muhafaza xwe dikin ez bêjim. Hafiza muhakkak qayma tê de çêdibe. Were ser dira dûnim. Ser çavê min gelek memnûn ma mama Ramazana te çawa Ramazana te çawa derbas dibe ez bêjim. Rind e. Kêf kêfa te ye. Kêf kêfa min. Welatê te hênik e. Ewele hênik e. Heta heta di do sêya ji xwe re radizî. Her wele min radizîn. Em radû bin dara da rûdinin. Jebeyê rind e. Bin darê mişmişan yanî. Her wele. Ser sera ser çava. De îja ez gotinê zêde dirêj nekim temaşevanên hêja. Bila Apê Bekir şairê Îdirê, şairê me yê mezin ji me re kilama Kirê Girîdaxê bêje. Ew qewimandinê şerê ku di navbera 26 û 30 de çêbûye ew serhildan û şoreş ya Agiriyê belkî bi sedan stran û kilam ser wan hatine gotin. Apê Bekir yek ji wan e ku wan stranan gelek xweş dibêje û heger ji cemaeta me re bi çepkekî mezin xurt Hey sağ. Ê axoê malê elmas jar bû xuliba kir axoê malê elmas jar bû xuliba kir gema dûbiriyê beşo li milê xwe şorta kir le komê bira pizma ma qemalê ziba pêda pêda xwe ra siyar kir deja çima dû dostê me kor kir bira ku dijmin me şa kir. Ey sağ. De xuşa xwayê min giran e, xuşa bengê min giran e, Hetanî danê nîvro qîçînê mîratê bêştiyan e. Roma reşe xwayînê dora koşka kekê zikî bavê xwe li çar nikar hevdan e. De ca xwayê ra te girî daxe çûna te wîran e. Destê axa ê malê pişt piştê va girê dane bira koşane di walê wejnebiyane Leca kuça axa ê malê li masyar bû xwe li ba kir gema dû birê de beşo bilê xwe şarta kir Le komê bira pizma ma qemalê zima pêda pêda xwe ra siyar kir Çima dostê me dane pûasî de kirine heylo bavo dil li me şa kir. Can can. Le quça xayê min giran e, quça begê min giran e. Hetanî danê nîvro qîçînê mîratê bêştiyan e. Axa şûna te kirî da xeyra te wîran e. Leca şansê axayê min ra îsal şifê ra û ne havîn e ne pa ayîze min ra ku pêşa me xoce zivistan e. Saeta te xweş. Vêca piştî apê Bekir em guh bidine dengê Aydîn. Mamosta Aydin jî ew jî hunermendekî, ozanekî hêja ye li bajarê Îdirê. Piştî Abê Bekir te destûra xwe jê xwest. Destûra te da. Lê îja kerem ke. Ji bo Aydin jî çevkekî xurt. Belê sax bin. Belê sax bi kekê Mehdî di ser sera bi ser çava hatî. Herî zeriyê naçim zozana şîv şevîna lê van şivana Xanimê naçim zozana şîv şevîna lê wan şivana Nala wele to wedarim ser bejna te nû kizirav ra bala xwe nadim qîz û bûka wele xemlê bêrîvana Erê xulya min serê wî mêrî wî camêrî xwe bide ser soz û bextê qiryar yara Can Aydın can. Ax werî lê lê werî lê lê werî lê lê werî lê lê Mehkûma dilê rezîlê lê lê te ez helandim. Herê zeriyê titûna lawkê min şirîn e Xanimê titûna berxê min şirîn e Nana wela girazê dar cixarekê welatê jêrîn e Çi bikim titûna mûşê nerm e kurmê dilê berxê min naşkêne Erê xulya min serê wî mêrî wî camêrî xwe bide ser soz û bextê qiryar yara Ax werî lê lê werî lê lê werî lê lê werî lê lê mehkûma dilê rezîlê lê lê te ez helandim. Hey saeta te xweş bî, saeta te xweş bî, saeta te xweş bî. Mala te ava. Rastî cemaetek şêrîn bû, cemaetek xweş bû ku me wê çand û kultur û nasnameya kurdîtî ya li Îdirê me dît û em şahid bûn bi van dengên xweş, bi van xençereyên û bi van uslûbên xweş. Bi rastî jî ev bajêr wek bajarekî me yê Bakur e ku em gelekî rûmet didinê. Gelek spas di vê meha Remezanê de ez bêjim ew duayên ku we kiriye hemî qebûl bike Xwedayê Teala bi stranekî folklorî ya ku dibêjin yê dawetiyê yê govendiyê dê Ozan Aydin û dengbêj Apê Bekir ji me re bêjin bi xatirê we li ser navê wan ez jî dibêjim di vê xelekê di vê programê de em hatine dawiya programa xwe heta bernamekî din Her şad û bextewar bin, kêfxweş bin, mala we ava. Xatirê we. Yarê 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 min got destê xwe bide destê min ha yarê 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 min got milê xwe bide milê min ha yarê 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 min got destê xwe bide destê min Ca yarî û yarî yarî min got milê xwe bide milê min Esmanê û reşî tarî min got destê xwe bide destê min Esmanê û reşî tarî min got milê xwe bide milê min Esmanê û reşî tarî min got destê xwe bide destê min Esmanê û reşî tarî min got milê xwe bide milê min Barane kûr û tarî min got destê xwe bide destê min Barane Milê xwe bide milê min Baranek hûr hûr barîn go destê xwe bide destê min Baranek hûr hûr barîn go milê xwe bide milê min Êvare û tave hîvê min go destê xwe bide destê min Êvare û tave hîvê min go milê xwe bide milê min Êvare û tave hîvê min go destê Xwe bide destê min êvare û tave hîvêm got milê xwe bide milê min Gewr meşal ava şîvêm got destê xwe bide destê min Gewr meşal ava şîvêm.